Gel denge Kurdistan'ı. Şinavendan uçayan radyo denge gelden başkodarın heja iru 26 tirmehi 2025 şemili Brüksel'e saade lamete yazdı. Hemen uçayın dına var ojede peşkeş bikendem de mazadiye reberapoye. Şandeya İmrali pişte hevditina birebe rapore da xuyani da şandeya dem parti pişte hevditina birebe rapore da xuyani keni viski daraya gişti da xuyani şandeye bevi rengiye ji çepemeniye uraya giştire ve ki şandeya İmraliya dem partiye medi 25 tirma 2025 ande ligerdika İmrali be brez Abdullah Öcalan re hevditine kese saatuni van pekani me tekillari hevditine ku çen rojbere be brez seru komar brez vezire dade o seruken partiyen siyasi kirin danuslandın kir. Tekilari merasıma imhakirna çekan adı yazdı yitirmeyi de hatta darxıstan çavderi u bandur el merasime agayı hatın ragihandan. Brez Öcalanji diyar kir ku aveye merasime vina hatiye nişandan bir baveri u biryardari hatiye nişandan pır hejaye. Dest şankir ku evli bende ya ku xabata komisyone yel meclise berfreh be u birebase ke berfrehtir tevkariye ke girinkle ayşti u demokrasiye biken. Slaven xoye gel u tevaya derdoren civaki reşand. Belgödarın Eja Veysi Aktaş, Hat Berdan Veysi Aktaş, eli girtika öyle kariya bılınta tipa feya İmrali'de hatıra girdim. Pişti su yek sal u se mahan Hat Berdan. 28 Nisan 2024 veke kanun infaz cezaya üye 6 salan tamam bu. Lebe biryara desteya idare uçavderiye Berdana Aktaş bu saleke hat bu talok girin. Veysi Aktaş eku Berdan avi salek u se mahan hat talok girin. 25 tirmeji girtika İmrali'ye hat Berdan. Hecmara komisyona ku veli meclise vere avakirin zelal bu. Seruke meclise numa kurtulmuş tekildari naveroka komisyona ku dedi çarşıve pevajı açtı ucvaka demokratik teli meclise be avakirin name ekji komen partiyen siyasi reşan. Leguri nivisa kunuma kurtulmuş partiyan reşantiye ve komisyon ji pencu yek endaman pek vare. Ji AKP 21, ji CHP'de, ji DEM Parti çar, ji MHP çar, ji İyi Partisi se u ji partiya yeni yoloji se parlamenter beştar bebim. Disa ji partiyen ku komen vanle mecliseninen ji Hudapar yeniden Refah Partisi partiya karkeren Türkiye tip partiya kedi emep partiya Çepa Demokratik DSP u partiya Demokrat DPJ ve parlamenterek beştari komisyone bebin. Partiyen siyasi her idereng ve hatta suhuye getirmeye naven keseku ve beştari komisyone bebin radesi seruke meclise bikim. Divin haberede beriya naha İyi Parti ragihandı buku evde komisyone de cihne girin. Jiberve de beku komisyona jiçilu haş kesan pekvere. Mazlum Havdi bi Vezir Karender ve Fransa'ya re hevditin ker Vezir Fransa'ya yejibu Avrupa u Karender ve Yonlan Barot pişti hevditin bi Vezir Karender ve hükümet ademki Suriye u nünere teybeti Amerika'ya yejibu Suriye bi fermandar ingiştiyen heyzen Suriye Demokratik kasedi Mazlum Havdi re civiya. Vaziyete Karender ve Fransa'ya bi da xuyanek eşkerekir ku ev civin de çarçuve amadekariyen hevditin de nabera heyzen Suriye Demokratik u nünere hükümet ademki Suriye'de pekatiye. Vazirete dalzanı ku de her du ali bi çavderiya Fransa u Amerika'ya avahiyen pekanina rekeftina dehi adarini qaş bikin. Vazir Fransa'ya diyar kir ku valatevi alegire çareseriya siyasi le Suriye'ye ku bebe egera avakirna Suriye ke yekirti u misugerkirna beştariya xalken bakuruşati Suriye. Vazir Fransa'ya diyar kir ku deve mafen Kurdan verin parastin.
Li bazîde li ser giringiya Yekîtiya Netewîya Kurd konferans lidar dixe. İnisiyatîfa Yekîtiya Demokratîk bi ser navê giringiya Yekîtiya Netewîya Kurd 26 Tirmê ango îro li bazî dagiriyê konferansek giring lidar dixe. Li ser mijarên Yekîtiyê di navbera Kurdan de pêşketinên rojhilata navîn û helbesta ku divê Kurd li emberî van pêşketinan bigirin nîqaş werin kirin. Hevberdevkên İnisiyatîfê Gülcan Kaçmaz Sayîd û Mehmet Kamaç û her wiha Leyla Zana, İhsan Colemergî, İkbal Dure, Cemile Turhalı, Gülten Kışanak, Faik Bulut û Hasan Özgüneş müvekki axatvan beşdar bibin. Danêzana encamê konferansê wê di 27 Tirmihê de li Tirba Ahmedê Xanê were xwendin. Her wa di heman çarçovê de wê li Mêrdînê jî konferanseke belê darxistin. Cî dîroka konferansê wê di rojên pêş de were eşkere kirin. Du jî ji bo beşdariya konferansa Yekîtiya Kurd a li Bazîdê siyasetvan Gülten Kışanak, parlamenter û rêveberên Dem Partî û DPP li Bazîdê serdana isnafan kirin. Xelkê Bazîdê vexwendin konferansê. Konferans wê li eywana Memuzîn a li Bazîdê pêk were. Ji bo Helîn Eren saziyên jinan daxuyanî dan jina bi navê Helîn Eren a 18 salî li navçeya Sûriya Amê de 8 mehberê bi zorê hatibû zewcandin. Helîn bi mehan du cara zext û zordariya mêrê bi navê Siyaben Şeker bûye. Ji ber vê îşkenceyê jê veqetiyaye û Siyaben Şeker gefên kuştinê li dixwar. Siyaben Şeker li nexweşxaneyê Helîna 18 salî qetil kir û reviya li piştre hate binçavkirin û ewşandin girtîgehê. Kuştina jinan bi polîtikeyên hikûmeta AKP re her diçe zêdetir dibe, tenê di meha Tirmihê de li Amêdê her ikêm sê jin hatin kuştin. Saziyên jinên bajêr pêşiya komeleya jina Rozayê li navçeya Yenîşehîrê daxuyanî da. Seroka komeleya jinan a Rozayê Suzan İşbilen daxuyand ku kuştina jinan polîtîke ji ber ku dewlet kujêran bê ceza dihêle. Aktivîsta têjayê Bahar Peker jî got divê cezayên herî giran bidin kujêrên jinan. Piştî daxuyaniyê jin derbasî jina Şîna Helîn Eren a ku navçeyê Yenîşehîrê hatiye danîbûn. Rojnamavan Metin Yoksu serbest hat berdan. Rojnamavan Metin Yoksu di 26 Haziranê de bi tewambariya endamtiya rêxistinê hatibû girtin. Yoksu li girtika Êlihê de hat ragirtin. Duh dadgehê têkildarî Yoksu biryara xwe de. Yoksu bi şertê kontrola adliyê hat berdan. Li bajarokê Xanasorê şewat derket li gundê Şengalê Xanasorê di dikanekê de kelûpel şewitîn. Ji ber tunebûna tîmên agirkujiyê medenî ya Iraqê şaredariya gel tevî welatiyên Xanasorê seferber bûn. Asayişa Êzîxanê jî ji bo parastina ewlehiya welatiyan ket nava tevgerê û xelkê sivî ji cihê bûyereyê dûrxistin. Tevî hemû hewdanan jî zirareke maddî ya mezin gihîş xwediyê dikandar û derduran. Li Hamayê di mizgeftekê de şer û pevçûn derket. Li bajarê Hamayê îro ji ber qutbeyeke li dijî mezhebdiyê di navbera komên tundrev de pevçûn derket. Piştî qutbeyê hinek kesan li mizgeftê nifir û xeber ji îmamê mizgefterê da. Di encama nîqaşan de di navbera komên tundrev de pevçûn derket. Hikûmeta Veguhez û medyaya girêdayî wê tenê tewambar kir ku mezhebîtî û gotara nefretê gûr dikin. Bi taybet piştî komkujiyên ku hêzên hikûmetê li deverê beravê û Swêdê pêkanîne. Dawî bû ev demeke ku di navbera İngilîstan, Fransa, Almanya û Îranê de di çarçoya bernameya nuklerî de civîn têne li darxistin. Duh tora duyemîn ya van civînan bi dawî bû. Civîn li konsolosxanaya Îranê ya li İstanbulê pêk hat. Civînê bi qasî 4 saat dom kir. Piştî civînê cigîrê wezîrê karên derveyê Îranê li ser hesaba xwe ya medya dijîtal daxuyanî da. Di daxuyaniyê de dibêje geşedanên dawiyên debarê rakirina
mueyyideyan û mijara nüklerî de hatine gotûbêjkirin û nirxandin. Me helwestên xwe yên birêgez ên lidî jî mekanîzmaya vekişînê reva kiriye. Di civînê de nêrînên her du aliyan yên cuda hatine rojevê û ev hatin nîqaşkirin. Aliyan li hev kirin ku hevdîtinên di vê çarçoveyê de dewam bikin. Belê godan jê me çend saet de pêşkêşkirin ana xatirê we de.